dem baş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya Rojeva îro delgelme me. Di proseya çalaka hilbijartinên herêmî de partiyên siyasiyên Tirkiye hevpeymanî pêkanîne û yên ku hîn tifaq pêk neanîbin di nav tevgera pêkanîna hevpeymaniya hilbijartinê de ne. Rewşa HDP çi ye? Partiyên navendiyên di parlamentoya Tirkiyeyê eşkereye ku xwenezîkî tifaqê gel HDP nakin. Çi bijardel pêş HDP ne? Giringiya hilbijartinên herêmî û bandora operasyonên domdar ên li dij HDP dikare çi kargeriyê li xebata hilbijartinên herêmiyên HDP bike. Van pirsên Rojevê em dê li gel parlamentera HDP a giriye û berdevka Meclisa Jinan a HDP Dîlan Dîrayet Taşdemîr ji stûdyoya me Diyarbekirê bigirin dest û binirxînin. Silav birêz Taşdemîr, proseyek aloz li pêş HDP'ye. Lav serçava şevbaş. Belê, proseyek aloz li pêş HDP'ye her çend ev demeke ev alozî her berdewamên jî niha di pîvajoya hilbijartinên herêmî de. Ev yek çi bandorê li xebata we dike. Denk çû bawerim. Ez pirsa xwe dubare bikim birêz Taşdemîr. Proseyek aloz li pêş HDP'ye her çend ev demeke ku operasyon alozî beramberî HDP berdewamin niha pêvajoya hilbijartinên herêmî dest pê kiriye li Tirkiyeyê. Gelo ev yek çi bandorê li xebata HDP dike. Rastî êrişên li ser partiya me ne tenê hilbijartinê herêmîn dest pê kirine, rastî ev 3 sala zêdetir e li ser partiya me derê hukukî operasyon pêk anha zindanan da nêzî hezar kesî zêdetir rêveberê HDP, aktivîstê HDP, endamê meclisê jînin HDP, tê de parlamenter û hevserokê şaredariya jî tê de hene, anha di zindanan dan. Bi rastî armanca van operasyona serî da em bêjin siyaseta ku HDP li Bakur û li Tirkiyeyê pêş dixe dixwazin wî tasfiye bikin. Bi rastî ev operasyon 3 sale berdewam dikin qet teqez nesekînîne. Lê belê hember van operasyona sekne gel bi rastî gelekî bêhempaye. Awqas nava bê hukukî nêz dibin siyaseta dîlgirtinê pêş dixin. Dixwazin bi rastî serî da siyaseta HDP tune bikin. Lê belê hember van polîtîkaya em dikarin bêjin ki sekna gel HDP bi rêva dibe. Ev hefteke carekê din dema ku hilbijartinê herêmî hatin Rojevê de ser axaftin dest pê kirin, carekê din wek em bêjin cihekî talîmat hate dayîn hember HDP operasyon dest pê kirin. Gelek bajarê Kurdistanê ciyê ku em lê de rêxistina min xurtin li wan de re serî de operasyon dest pê kir. Her roj kasên 10 kesî 20 kesî endamê partiya me rêveberê me têne binçevkirin. Bi rastî ev operasyon demê hilbijartinan da 24 Hezîranê de jî ev siyaset pêşket, dema referandumê jî ev siyaset pêşket, îro jî wê siyasetê dimeşînin. Lê belê merve dikare bêje çi van hember van operasyona çi berxwedanê xurt dike, ev jî sekna gel e ji ber ku gel jî dizane ku ev operasyon wata wî çi ye, armanca wî çi ye, çima van operasyona dest pê dikin, ji ber ku tiştê ku ew ne îdia dikin ser partiya me hemû jî ne rastin hundirê wan valane ne operasyonê hukukî ne operasyonê siyasî ne bi rastî yek anha zindana da jî hatine girtin. Birêz Taşdemîr niha di kiryarên li dijî HDP de niha gelekî balkêşe ku li Tirkiyeyê yek ji partiyên muxalefeta Tirkiyeyê ku di parlamentoya Tirkiyeyê de jî bertekekê dengekê li hemberî van operasyonên ku li dijî HDP têne kirin destnîşan nake, diyar nake, piştgiriyek ji HDP re di asta platforma siyasiya Tirkiyeyê gelek lawaze. Hûn vê yekê bi çi vegirêdin birêz Taşdemîr?
Yani yekemin merivt kara bejim muhalefet al hember ve siyaseti derdikeve ev muhalefet jid holi xastin vere rakirin merivt kara beje Türkiye'yi halin demokrasi peşina kevin mixabın çapameniya azat holi hatiye rakirin yekul hember ve siyaseti disekine çepkira bigre hattani muhalifa embejin rexistani jinan bigre hattani rexistani kul hember ve siyaseti sekna xoxortike ebrasi ser nave hunduzan rafşa avarta demekli Türkiye hatta afrandın kul hember ve darbe kipekat hember pişti ve darbe vek embejin ev siyaset brasti darbe vek bu amure ve siyaseti rafşa avarta hatta avakırın pişti rafşa avarta bunur dajı yekul hember darbe sekinin binici yekul hember embejin politikayı ve rejimi hember ve tekoşindike duhaza ve guhbara hezin ali demokrasi sekinin aşiti sekinin brasti hamu hember ve siyaseti darbe gran hatın darxistin darbe gran girdin jiber ve an hem merv dikare beje Türkiye'de çapemeniya azat nemaye hamu navendeki tene berexistin kirin rojnamayı ku derdikevin ji brasti hamu ser xaleki ser manşetek derdixin peş jiber ve وی راسته هم زخت و زحمتی سر HDP براستی بگل را پروکرین دا پرسکریک تیجین راستی گوت علی راستیان بیجین گچپا رای گشتر وره پروکرین و مجر دیجی پرسکریک دیجین الی بلی یا دویمین جی اوی کو براستین مرفت کاره بیجه محالفت آنها لمجلس جین بیجین اتفاقی کو پیش کتن جی لسر دیجیتیا کردان مرفتگاره بیجه دیجی HDP دیجی کردان اتفاق تکرین اتفاق سروان خالا پیشتی که و جبر ویجی مرفتگاره بیجه وک به هفدر را لسر و مجارج اتفاقی پیشتی خن بله برز تاشتمیر نها گبا کو مروف لوینیا راستیا HDP تماشا دکم yani em aliyen din en Türkiye bidne aliye ki bu de parlamentoya Türkiye'de partiyen muhalif bidne aliye ki gava umrovli ve ne ya rastiya HDP temaşa dikem. Denkderin HDP kesin ku denk dedine HDP tu amor desteme detine neti istatistik tine ne le bu saate baver kirin kuş sadi notu pinç en denkderin HDP Kurdin. Le HDP diyar nake nabêje ez nûnerîtiya Kurdan dikim HDP ew 5% din godimînin sadî 5 godimînin ango ew aliyên marjinalê Tirk dibêje ez nûnerîtiya Tirkiye dikim ez partiyekî Tirkiye me gelo ev yek ne paradokseke li ser li gora rastiya HDP bixweş yani bir rastî em wek marjinal bi nav nakin ev jî dema borî da êrişên ser HDP bi rastî yê ku dixwazin hinekî reaksiyonên hember vî derkevin van reaksiyona bişkînin jî bi rastî li hember ven êrişa bêdeng dimînin lê belê yê ku derdixevin pêş proje HDP siyaseta HDP'ye bi rastî HDP îro ku awqas zor zehmetî ku dikişîne operasyonê dijî hukukî li ser HDP pêş dikeve ev herkes duzane ki tey zanin ki tekiliya ve perskerika Kurt ve Girîdayî HDP her demi li Kurdistanê siyaseta ku derdkeve pêş bi rastî jî çareserkirina perskerika Kurta her muhalefeta xort dike jî HDP'ye em bêjin êrişî ku aqwa zêde li ser HDP tê jî alaqedarê vê mijariye lê belê HDP bi rastî wek projeyekî ku hûn dizanin derkete pêş 2015 da kete hilbijartina da heftê Haziran da serkeftineke mezin destxist. Rastî ev proje heftê Haziran da wek serkeftinekî hate dîtinê. Wê demê tu kesî negot hevdarî yê ku HDP ra bi rastî vê siyasetê pêş dikin
falan kesin bevan kesin birası bir yek rastiya Türkiye'de rastiya Kürdistan ve Mezopotamya'da hember ve sistemi sekine yek hatine inkar kırın asimilasyon leservan peş dehatiye darxistane birası behevdira ser ve ardnigari siyaset edikin wek heaven yani kesb ki ser kesi siyasetine ke birası bigirtina bi dilgirtine bu operasyonu هندور HDP نهاته والا کرنی تکوش نهاته HDP نهاته اشکناستنی و جاری جی هم برمان برخودان چوز زیده بو چونکی شمندی HDP درتسن فکریات HDP ترس هر مزن اوه بوان سیاست و اف براستی نهاته اشکناستنی اجارجی امتکانم بیجن وک اپراسیون هشمندی لسر HDP داتنی تشتک داد خواهم پیشی HDP sedin nodi Kurdan Kurd hildi bejirin liberi ali dinyen bejin wek ez naxazım wisa nav bikin jiber em wek marjinal binav nakin wisa bivan navan birasi dixwazin proje HDP vala derbixin liberi HDP birasi mafi Kurdan Taşdemir hember ve sistemi ki tekoşin tevan jidi Pariz'de. Derewşa heya HDP'de du babet hene ku geleki zêde bala raya giştiya Kurd her wiha raya giştiya cîhanî jî dikişînin. Yek ji wan biryara dadgeha mafê mirovana Ewropaya ku biryara serbestberdana birêz Selahattin Demirtaş hevserokê berê HDP wekî biryar girt sekna Tirkiye di babetê de em zanin çi ye. Her wiha parlamenter Leyla Güven ku parlamentere de girtîgahê de ye dest bi mangirtinê kiriye îrol gore agahdariên ku me ji Diyarbekirê jî wergirtî çendîn parlamenterên din ên HDP û aktivîstên HDP birêvebirên HDP dest bi mangirtinê kirine vê babetê ger tu ji me re binirxîne û her wiha mangirtin bi serê xwe dikare bandorekî wisa bike ku dewleta Tirkiye di van pêngavên xwe de paş de gav bavêj. Yani bir rastî ev jî rêbazê tekoşînî yeke ne tenê bi serê xwe dikare van pirsgirêka çareser bike mixabin di zindana da dîlgirtî yek em bêjin hember vê zilmê li hember derê hukukî tekoşînê bimeşînin amûrê wan bi rastî mixabin tenê greva birçîbûnê maye lê belê ev greva birçîbûnê jî li ser armancekî ser xasteyekê pêş dikeve birêz Leyla Güven îro roja 24 mîne di zindanê dane û bi hember tecrîta ser birêz Öcalan were eşkenastin ev bi rastî ev tekoşîn û ev berxwedan darxistiye em dikarin bêjin ev xastekî Leyla Güven ne tenê em bêjin ser xasteka Leyla Güven'e Leyla Güven tenê wek şexsekî vî diparêze û vî dixwaze bi rastî me dikare veje gelê Kurdistanê yek ku dixwazin pirsgirêka Kurd çareser bibe nava hêsaniyê da bi rastî yek ku alê demokrasiyê sekînin yek ku hember vî şerê birêz Taşdemirger em derbasî proseya hilbijartinên herêmî bibin. Niha şaredarên hilbijartî ên BDP gelek ji wan ji kar heta hemî ji kar hatine dûrxistin ji cihê wa qeyyûm hatin sepandin niha desthilat û hevpeymanê desthilatê MHP jî wê gefê li HDP dixwe dibêje ger şaredarên HDP bên hilbijartin tesîrekî ji derve li ser HDP çêbûbê em dê dîsa qeyyûman dest nîşan bikin. Vê seknî hûn çawa dinirxînin yani gelo ev hilbijartinên herêmî çend bingehekî wayî demokratîk heye gava ku ev gef hîn berî hilbijartinên herêmî li HDP û aliyên din tên kir. Ya bi rastî ev gotin ev pey derê hukukiya bi rastî hevna yani hatiye asteke wisa da ku ev îtîfaqa AKP MHP hukuka xwe nas nakin derdikevin derê hukuka xwe ji ber wî jî 3 sala zêdetir e wek planên em bêjin ku navê wî digotin çöktürme yani em ê bi rastî ji qedûm bixin em ê bişkînin em ê tasfiye bikin tu kes careke din navê HDP navê Kurda nede ser devê xwe siyaseteke wisa dimeşandin lê belê nagava 3 sala da li hember xwe tekoşîneke bêhempa dîtin bi rastî dîlgirtin, qetil kirin, kuştin, bajar xirab kirin lê
Kurdistaniya û em bêjin endamên HDP ji xastekê xwe ji siyaseta xwe baş ta gav neavêtin. Niha jî hatiye wê astê ku digotin em ê bi rêya kayûma siyaseta kayûma em ê tiştekî wisa bikin, gelê vê siyaseta kayûma nas bike, em ê xizmeta bikin, bi vê xizmetê jî gelê dest ji nasnama xwe ji xasteka xwe ji azadî û demokrasî ber bide siyaset ta xwe wisa pêş dixistin. Lê belê hata wê asta hata asteke wisa da êdî bi xwe jî vegeran lêne herîn ku vê siyasetê ve gel baş te gav nevêje wê demê jî wek şerekî taybetî bi rastî şerek em bijin propaganda ku pêş xistin dibêjin çin em ser bikevin jî em ê qayûm bavêjin. Yani ev tê wê watayê ku bi rastî li hember vî gelê lê di sandoqa da di rê demokratîk ev kes ser nakevin, ev kes hember vê tekoşînê bi rastî têk çûne. Ji ber ku siyaseta kayûm jî Birêz siyaseteke Taşdemîr înkarî ye. niha ez dixwazim çendîn pirsan ser hebûdû bikim û tu bersivên Kurd duwan pirsan de bidê min. Yek niha gava got dibêjin em ê qeyyûman li ser yani şaredarên hilbijartî ê HDP destnîşan bikin dibêjin ku PKK namzetên şaredariyên HDP destnîşan dike. Bi rastî namzetên we PKK destnîşan dike. Ev dereweke mezin e yekemîn ji boî polîtîkayê kayûm xwe re hinceta pêş dixin û bi rastî operasyonê hişmendiyê çê dikin. Endamê HDP hildibijire, gel hildibijire dijî wê endamê HDP tu ciyî nehatiye hilbijartin. Baş e Birêz Taşdemîr her wiha dibêjin ku êve ew siyaseta xendekan ku li Bakurê Kurdistanê bi taybetî hate birêvebirin şaredariyên HDP bûne sedema pêkanîne wa siyaseta xendekan. Bi rastî HDP şaredariyên we ew hindek kolan. Yani bi rastî ez dikarim vê pirsê ne tenê yani ez gotinê xwe anha hevşaredarê me di zindanan danin 24 hevşaredar zindanên danin dozgerê vê devletê yê ku doz serwan vekiriye di van îdanameyê dozgera da peyveke wisa derbas nabe. Tu şaredarê me yek hember vê gotinê hember vê siyasetê nayê darizandin. Yani di van îdanamê ku dozgerayê amade kiriye jî têda tiştekî wisa tune. Lê belê yê ku dixwazin HDP tune bikin siyaseta HDP vala derxin bi rastî dest derewa dikin çawa her roj dibêjin bûyerê Kobanê da birêz Serhatîn Demirtaş em bêjin biryara van daye ew qastiş pêk hatiye. Lê belê birêz Serhatîn Demirtaş ji ser bûyera Kobanê anha jî dozgerî da jî dadgerî da jî nehatiye darizandin. Peyveke êsa di şexsî wî jî nehatiye pirsî. Belê. Birêz Taşdemîr her wiha dibêjin ku we otomobîl, barhilgir ew alet adewatên şaredariyan pêşkêşî PKK kirine. Şaredariyên HDP, alet adewat amorên şaredariyan pêşkêşî PKK kirin gelo. Yani bi rastî cêk û xwesera demokratîk hatin îlankirin çend bajar bûn ne wisa sed du hev şaredarên me hebûn şaredariyê me hebûn çend bajara ev bûyer pêk hatibûn 5-6 bajara pêk hatibûn lê belê sed du şaredarê me qawîm hatin ser avêtin ez bêjim agîriyê meseleke wisa bûyereke wisa çê nebû mûşê tiştekî wisa çê nebiye wanê tiştekî wisa çê nebiye Qersê tiştekî wisa çê nebiye Rûhayê tiştekî wisa çê nebiye li van dere çima qawîm hata avîtinê yani sedem mesele ne eve sedem mesele dijminatiya Kurdanê asimilasyonê înkarê dixwazin pêş bikin pêş bikin qawîm hatin avîtin şaredarî de yekemîn Spas ji van bersivên te re ez derbasî niha proseya normal a hilbijartina herêmî ê ku 2019 hadarê de wê pêk were. HDP bi ev partiyên ku di parlamentoyê de ye diyare wê ittifaqekê pêk neyîne li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê siyaseta tifaqê hevpeymaniyê ya HDP gelo heye û ger hebe ger tujmere binirxîne. Yani
براستی ام سری دا بگل خورم یه کل همبر و سیستم تکوشین دیکن براستی وان را اتفاق داتینن همبر ام دخوازم وان اتفاق خوشی مزن بکن براستی نه اتفاق تنی لسر شارداری ام بیجن تنی ام جی کی ببین اقتدار ام وان شارداری پرو بکن براستی ام دخوازن همبر و سیستم همبر و ام بیجن یکو ظلمل گوی گلی دیگه دموکراسی هولی را دیگه پرسکریه که کرد جار کردن به اینکار و اسیمیلاسیون نزد به براستی ام دخوازن یکل همبر و سیاست دسکنن ام هزی خونتخن یک همبر و سیاست بسکنن براستی هلبجارتنا هرمی جبوی وی گاوه که گله کی مزنه جبر که ترکیه آنها یک ظلامی براستی بریفته بریوا برن همو بیریار کسک تنه شخصی کسکی داینه ام بیجن هر دو چند که بیریارا جی کی ناوندی توپ دکن ام تخوازن همبر و ناوندی دموکراسی پیش بخن پیشکتنا دموکراسی جی هرمن ریوبر هرمیه جبر ویجی هزی کد خوازن همبر و سیاست بسکنن ام همو بوان هزا راجی آمادن که همبر و سیاست خو خورد بکن همبر و سیاستش بسکنن کنکرت از بیجم بریسا شمیر هفدیتنین HDP لگل پارتین کردستانی دیار بکری پیک هاتبون گلو روشا وان هفدیتنان چاوای گر ام بزانبن yani براستی ام هفدیتن سازی کردستانی سیاست کردستانی جبوی ما گنجا و براستی نه تنی یعنی سر شارداریه جی نه تنی جبر که ام بکن هالبجارتن هرمی ام هیز خود تخنن یک البته که اف جبوی ما گره کی گرینگه لیبلی هون دزانن کن ایروز روجلاتا ناوین جی باشور جی باکور جی روجلات جی براستی دیجی تکوشینا کردستانی سکنک هیه هر هز دخوازه کردستانیا اتفاقی کننا کردستانیا پیش دکهون بشکنل هم سروان سیاستا پیش بخن جدی جیوجی حوجتیا هر مزن اتفاق کردان کرد همو ام بیجن جبوی پرسکری که خوی نتاوی روننه چارەسەریە پێش بخن ji bo wî jî anha hevdîtinê ku em rêxistinê Kurdistanî ku pêk tînin Amedê rastî sekna me xala me hişmendiya me herê em bijin ji bo me guncav girîng ev sekne ji ber wî jî ev partiyê em bijin piçûk bû mezin bû jî ne meseleye ji bo me girîng nîne ya girîng ew e ku îtîfaqa Kurdan pêş bikeve ser kêjan Xalîbiye jî ew jî baş e. Birêsta Ştemîr niha sekna beramberê xebatên sivîl demokratîk li Bakurê Kurdistanê te destnîşan kir di rewşekî gelekî aloz de ye. Di vê rastiyê de pêkanîna hilbijartinên herêmî gelo çi qas demokratîk e û girîngiya van hilbijartinên herêmî çi ne ku yani rêxistinên xebatên sivîl demokratîk di hilbijartinên herêmî de rolekê bile. و مخابن مرف نکاره بیجه ترکیه هلبجارتنا هرمی ید رافشه که ام بیجن دموکراتیک دا درباس به براستی 24 حزیران دا جی اف هلبجارتن دموکراتیک نبون جبر کو پارتیک ام بیجن اقتدار AKP به MHP را براستی همو امورین دولتی درفتین دولتی خستنن دستی خو به وان درفتا و براستی خبات هلبجارتن دیکن دیجی ویجی یکل همبر وان دسکنه سیاست هری خورد که مخالفت پیش دخجی همبر HDP جی ایریشی گرتنه بنچاف کرنه براستی دیجی حقوقی چه دستی وان هات همبر HDP پیکانین مخابن دی ساجی سر نکتن لیبلی مرفت کارا بیجی هلبجارتن هرمی داجی ایروجی اف مجار بردوام دکه هم بیجی هیلا بگرن هم بیجن تشتی که اپراسیون گرتن هم بگرن حتانی جی دولت جی والی جی قایمقاما جی قایوما همو درفتین امورین دولتین خدمت پارتی Ştemîr niha zêdeyên partiyên Tirkiyeyê namzetên xwe hilbijartinên herêmî destnîşan kirin. Hîn HDP destnîşan nekiriye. Gelo namzetê xwe ûnê demekî Kurd de destnîşan bikin û girêda van tifaqên ku te jî anî ziman li gel partiyên Kurdistanî dibe ku li hin cihan
ji derveyê HDP van aliyên din ên Kurdistanî ew jî bibin namzetên şaredariyan ê hilbijartinê herêmî. Rastî endamê me hê serîlêdan berdewam dike pêncî mehê dawiye dawiya vê pêncî mehê da serîlêdanê me biqedin piştî pêncî mehê şûn da jî yê ku li serîlêdan ne bi rastî yê werin nirxandin ji raya giştir ji were parvekirinê bi rastî di van axaftin hê berdewam dikin em bêjin cî saziyê me ku bi van mijara da xwe biryarin ew jî yê vana binirxînin bi rastî em dixwazin bi hem îtifaqê Kurdistanî hem jî îtifaqên gelan va em endamên gelan derxin pêş û hember vê siyaseta ku dixwazin her tiştî ser yekane ava bikin em ji piraniya gel piraniya civakê pêş bixin. Belê spas Dîlan Dîrayê Taşdemîr parlamentera agiriya HDP û her wiha berdevka Meclîsa Jinana HDP bû ji stûdyoya me Diyarbekirê Tirkiye. Temaşevan hêja me hatin dawiya bernameya îro ya rojev heta bernameyek dina rojevê her şem.